Ez Emîr Mizûrî me, leqebê min Ezî Mizûrî me. Ez karê şîwekarî dikim, resmî dikim. Ez hatime vêrê parkê wextê park hate tesîs kirin, ta pîç sal hate tesîs kirin ez hatime vêrê. Xwedê ez wextê min ez têm êvariya ez çarekê heta mexrib. Ewel şexs ez resmê mubaşir jî dikim li Kurdistanê. Hinde tên talebiyat bo min tên mesela resmekî denef min. Tasîrê gidan ez ê bo çekem. Ka mal bît ka dêrê bît. Gelek min resmet şexsiyat mezin çekirin. Bara bitir zarokin û çiko mujtemea me afret neşitir dexarê muqabilê min ku resim ke. Bara bitir zalamin û ev dîna û zarokin. Gelek tên mesela dihêne vêrê dibêjin bo me kar karekî çêke. Me divê sibahî mesela an wextekî dibeyn dibeyne mesela dizivirite mesela bajarê xwe ka bajaret ev ê xerîbî ye. Mesela bîçika min ê êniya xwe re sera xwe bîçika 5000 e mezin e 10000 e. Xwedê minî wêne gelek giran çêkin teqin heta weraqa nîva heta di weraqa wêne çêkirîn. Ê reng çê dikem, ser dîwarî çê dikem yanî hemî karê te ew diye vî resmî çê dikem ez. Ka ser dîwarî bît, ka meselen reng bît, ka meselen dîf hecmî bît, ka rîsaz bît, meselen reş spî bît ez çê dikem.